کنترۆلکردنا شنگال د مدیایên cîhanê de girîngeke taybet pê dayin. Rojname Wall Street Journal di derbarê wê çendê de nivîsiye operasyona şengal pêşketinên din bûn ji hemahengiyê li nêbera Emerîka û hêzên Kurdî li Iraq û Sûriyeyê berpirsên Iraqê jî dilgiranin ji dahatê Emerîka ku bê vegeriyan bo Bexda rastewxwe Kurdan pirçekike. Her çende li ser rastiyê cîhanê de bi bayêx ve behs ji kontrolkirina şengal hat kirin. Lê di nava hêzên Kurdî de şerê ragihandinê bi dîvxwe danî. Ji alêkê din ve li ser çawaniya birêveçûna proseyê û ya wan hêzên bejdar de kontrolkirina şengal de nakokî lê dirûst bûn. Pêşmergeyê şingal rizgar kir ve çi hêzê dî çi dewr nebûne. Barzanî ku di 19 Abda boçûnên cuda li ser seroka Tiyawî dirûst bûne, di vê derbarê de ragihand ji bilî hêzên pêşmerge hîç hêzekê din beşdarî de kontrolkirina şengal de nekiriye. Di vê çarçovê de berpirsî mîdyayên Partî Demokratîk Kurdistan di du rojên derbasbûyî de tekît li ser wê çendê kirin ku bi tinê pêşmergeyî beşdarî kiriye. Di hember de aliyên din ji wana PKK û Yekîtîn Niştimanî Kurdistan û tevgera goran jî tiştekê din dibêjin. Medyayên nêzik ji PKK ne bi tinê tekît kirin li ser wê çendê ku gerîlayên PKK û şervanên YPG beşdariyên kara kirîne di kontrolkirina şengal de. Ew jî digotin ku hêzên YPG û PKK berî pêşmergeyê çûne nava şengalê. Li piştî kontrolkirina şengal tanha yekîtî du ragihandin belav kir. Di ragihandina yekêm de serbarê wê çendê ku pesna pêşmergê û gerîla û şervanan da wek bersivdayînekê jî berpirs û mîdyayên partî daxwaz kir ku serketina şengal bi şanazî ve neteweyî bêdayîn û nebête destketekê hizbî û aydolojî. Di hember de fermandeyê pêşmerge li mihwerê Rojavayê Dicle di ragihandinekê di bersiva yekîtî da ragihand yekîtî bi destêwerdana eşkere di karobarê serbazî de binav kiriye. Yekîtî jî bi vê çendê tometbar kiriye ku hewl dide destketên neteweyî bi pîverê teskiyên hizbî bipîve û rolê pêşmergeyî kêm bike. Di ragihandina duhê yekîtî de ku weke bersivek bû bo ragihandina fermandeyê pêşmerge li Rojavayê Dicle, yekîtî ragihand xwezî weke çawa Mesûd Barzanî li Mexmûr rêz ji rolê wan heftê gerîlayan girt ku bo parastina Mexmûr şer kirin, rêz jî ji wan 1500 gerîla û şervanan girdiba ku çûne bi silavek ji bo şan daye û dîsan jî nekokî aram bikir wan e. Ji bilî yekîtî tevgera goran jî di ragihandinê de pesna rolê gerîlayên PKK û şervanên YPG da bi wê çendê nav kir ku mil bi milê pêşmergeyî rol hebiye di operasyonan de. Yusuf Mihemed Serokê Perlemanê Kurdistan jî spasiya şervan û gerîlayên PKK kir. Şerê ragihandinê ya wan aliyan li ser kontrolkirina şengal di astekê berbelav de li malper û torên civakî vegirt. Gotineka berbilava Brêtanî heye ku dibêjit şikest êtîme û serketinê hezar bab hene. Di niha jî de ketina şengal li hîç aliyekî ew şikeste negirti stûyê xwe. Lê li ser destketan şerê wan e ev jî cihê sêrincê ye ku her hemû pêdagiriyê li ser yekî rêziyan neteweyî dikin.